Îşa me li da qerajê birayê min kameramanê min çavzorê ji hemşeriyê min kurê Nebiye Eyşayê ye. Belê. Nebiye Eyşayê navê te? Vedat. Vedat, Vedatê biraziyê apê xwe dikişîne me Mûş, burasî Mûştir, hewasî xoştir bi meqamê bilûra Serhedê a wan dera li da qeraja Mûşê de Mûş bi rastî hewa xweş e. Bilûrvanê Mûşê navdar teze dengbêjek me dikişand, dengbêj çûye fotoğraf kişandiye. Dengbêj Hesenê Lîzê ana hiç mîşî wî ez bo haziriya eydê em se firset bibînin em ê dîsa bikin me kilamê Huseyno ê Hecî Sidîqê me yê Resûla yê Hecî Huseyn gotin. Birêz Vedat bila ji du sê deqa derbas nebe meqamê Koçerî jî lê dim. Kerem kir. Çend deqe? Bu du deqe xalê. Bu du deqe. Bê darbilûra min gûze. Ew ereba mereba ji kîne. Dengekî xweş û zîz e, piv dikim vê bilûrê. Tu li agir e dikûrê, yan Seydayê Tînêj dibê dengê te yê xweştir ji ney û nay û bilûr e, yan Seydayê Cizîrî dibêje mela te li umrê xwe yê telef bê şahid û cama sedef, bê çeng û saz û nay û def, zanim perîşanî mela. Melayê Cizîrî jî medhê ney û bilûrê dike, umrê xwe dibê me bê saz û Bê ney û bê bilûr ya Mewlana Celaleddînê Romî saxalê xwe bikişîne ku medhê ney dike serê mesnewiyê de bişne û ez ney çûn hekayet mêkunet kê ez cudayî ha şikayet mêkunet hela ew pardawiya mesnewiyê di medhê ney de pir ecêb e ateş est în bangê na yû nîstî bad her kê ra în ateş nebaşet nîstî bad dibê ev Piva ku li ney û bilûr û van aletê nefes dikeve, agirê dilê me yê ateş, ateş kelimeyekî farisî ye.